Di vê hefteyê de bîreweriya salvegera 400 ya geşta Mayflower hatiye bîranîn. Li demê ku 102 geştvan çûn û binyatê xwe li cihekî danayîn digotê cîhana nû ku evro bi Amerîka hatiye navkirin. Pêşangeha Mayflower 400 efsane û mîratên destpêka dirustkirina Amerîka nîşan dide. Lê digel hindê bal dide ser ewan nexweşiyên ku kolonyalîkirinê nîşa xelkê resenê deverê dayî. Ev pêşangehe beşdarîkirin gel endamên eşîreta Wampanoag hatiye dirustkirin ku xwecihên resenên deverê bûyne. Ku ev e bi hezarhan salan bi New Englandê hête niyasîn. Well, you have to accept that this is a colonial story. This is about Divê em qebûl bikin ku ev çîrokeya kolonyal e û hewl didin kolonyalîzma Îngilîzî ya li Amerîka ku ewana giriftariyeke dramatîkî û wêrankirina li ser gelê Wampanoag Amerîkiyê resen hevî û heta nûka ew giriftariya mayne. 300 parçên vê pêşangehê bi qer ji 100 muzexane, pirtûkxane û arşîfên seranser cîhanê hatine wergirtin. Her wisa çendîn wênên Amerîkiyên resen, digel kivanekê darî û stivankên didanên zarokan mêjûya wan vedigerîte ve bi wî serdemê kevin. Her wisa di nava vê muzexanê de êgem pirtûka pîroz Bible hatiye çapkirin li Amerîka heye. Paula Peters peyvdara Wampanoag dibêjît, ew gelek di keyfxweş in ku ew dikarin çîrokên xwe vegêrin. We're delighted to be able to have Hîn dizanin em keyfxweşîn ku em dikarîn çîrokê xwe bi şêweyekî zelal vegêrîn û bi rêkekî dirêj lê ber ku vê çîrokê hevseng bikîn. Em hêvî nakin ku mirov aliyekê bi tenê wergiret. Lê bêguman çîroka Mayflower nehatiye gotin bê çîroka gelê Wampanoaga. Peta vîrusa korona bûye eger ku ev sale bîreweriya derketina êkemîn geşt ji Îngiltere bi şêweyekê ciyawaz bihête bîranîn. Û her wisa bûyerên giring dê bû sala 2001 hêne paşxistin.